Bismillahirrahmanirrahim. Niha em ê diriya Mekka Mukerreme de ne. Qederê 70 kîlometre maye. Ji Medîna Munewwere me berê xwe da Mekka Mukerreme. Ha hûn ê dibînin vê deşta ha. Geh çiya ye, geh qûm bû, geh kevir bûn. Deşteke rast. Sehabiyên Pêxember aleyhi selatu weselam Pêxemberê me a di vê çolê de qederê 500 kîlometreyê hicret kirin. Ji bo çi? Ji bo i'lay kelimetillah. Ji bo avakirina dewleta Îslamê. Wan jî karîbû li bajarê xwe li Mekkeyê bisekinin. Mal û milkê wa, serweta wa hebû, xaniyê wa, welatê wa, axa wa, heywanat, mal û milkê wa, tîcareta wa hebû. Lê belê dev ji hemû wa berdan lîllah ji bo Allah Teala. Û hatine Medîna Munewwere li wê dirê Ensariya deriyê xwe ji wa re vekir. Xanî ji wan re amade kiribûn. Beriya wan îman anîbûn. Berî ku hîcret bikin îman anîbûn. Avaya Avqadir ev sê saet in em di rê de ne. Bi texsiyê û klîmayê û cade otobana rast a em aciz dibin. Em dibetilin. Sehabiyên Pêxember aleyhî selatû weselam bi vî miqamî pêxwas dibarê ev. Allahu Ekber. Ji bo çi? Lillah. Ve men kane hicretuhu ilallahi ve rasulihi fe hicretuhu ilallahi ve rasulihi. Kesê ku hicreta wî ji bo Allah û Resulê wî bê wê Allah û Resulê wî ew ê jê qebûl bikin. Hicreta wa Lillah ji bo Allah Teala. Bê çawa wan hîcret kir? Hîcret mana devjêberdana welatê xwe, axê xwe, mala xwe, milkê xwe, rehetiya xwe, keyfa xwe, îsreheta xwe, dev ji hemû tiştê xwe berdan. Hîcret terkkirin mana devjêberdan. Dev ji welatê xwe berdan, hatine welatekî xerîbiyê. Di netîca wê hîcretê de Îslam bela bû, dewleta Îslamî ava bû, Împaratora Roma û Faris şikest jev hilweşiya. Yanî em Misliman em niha jî em hîcretê bikin yanî ji bo î'layê kelîmetillah ji bo î'layê kelîmetillah em jî hîcretê bikin yanî dev ji îsreheta xwe, meaşê xwe, qedrwa xwe, mal û milkê xwe, rehetiya xwe berdin. Înşallah wê Allah Teala Îslamê careke din wê bi ser bêxê, wê gotina Allah Teala bi ser gotinê hemû beşerî bikevê. Ne gotinê beşera wê bibine hakim. Îro gotinê qanûnê beşeriyê laîq û demokrat û komûnîst û sosyalîstê ilmanî evana hakim in. Gotina Allah Teala ji hukm danîna, xistina û qanûna xwe danîne şûnê de. Ji ber ku misliman hîcret nakin. Hewce kir em ê dev ji welatê xwe jî berdin. Hewce kir dev ji meaşê xwe, îstiraheta xwe, hemû tiştî em ê berdin. Î'layê kelîmetillah. Ava hal va dira. Hinek kon va de xuya dikin. Maşallah kana ma lem yeşe lem yekun. Ava ji vê dirê êleke ereba. Ew lê dibînin. Konê wa li vir devihê wa li wa dana. Ava darê he Allah Teala çê kiriya. Weke gurniya ne daran e. Deve wa dira dixwin. Selamu aleykum. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Naxwe di rêya Mekke û Medînê de tişta ku em bifikirin hîcret. Hîcret tiştekî zehmet e. Lê belê netîca wê mezin e û bi feyde ye, dareke bi fêkî ye. Misliman gava hîcret bikin ji bo Allah û Resûlê wî dev ji meaşê xwe, qedra xwe, îstiraheta xwe, memûrtiya xwe û welatê xwe, xaniyê xwe berdin. Bi heyra me ji Îslamê re xizmetê bikin welew di netîceyê de ev ji destê me herin jî bile herin. A sehabiyan jî karîbû îstiraheta xwe xira neke. Heta hinek sehabî xweyî û hîcret bikin yek jê zarokê wî pîrekê wî serî wî de giriyan xwe giriyandin gotê me bi tenê li ba de hêlê mamê çi bikin rabû neçû piştî ku hat dît ku van mislimanî ku beriya wî hîcret kirin elimî ne dînê xwe elimî bû ne dînê xwe pir mehzûn û xemgîn û poşman bû yanî Innema emwalukum ve evladukum fitne, Allah Teala dibê malê we û zarwê we ji we re fitne ne, îmtîhane ne. La yasuddennekum an sebîllahî, bila berê we ji rê Allah Teala bila nezîvrênê. Yanî yan zarokê te, malbata te, nas û dostê te, aqrebayê te, gundiyê te, derdora te wê di serê te de pitepitê bike, wê xwe ji te biqeydên. Di netîceyê de ji te qut bibin, te ji wan qut bibê. Îsraheteke te heye, te xanî ji xwe re çêkiriye, te qedr ostandiye. Bila vana ji destê min neçin. Ê dibê evana ji destê min neçin, bila ji destê min neçin. Ê îslam jî pêş ve naçe. Te ji îslamê, te ji wê. Her du bi hev re nabin. Tu şebeş bi destekî nayêne girtin. Em li xêr û xweşê. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Tiştê ku li ser hîcretê em bêjin zehf in. Lê belê Em nikarin tevî bêjin. Nayê bîra me em bêjin. Em kêm in jê re. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin.